Belê temaşevanên hêja ji sala 2018 ve ji dema dagîrkirina Efrînê heta niha binpêkirinên beramberî Kurd li Efrînê li Serêkaniyê li wan cihên ku hatîn dagîrkirin berdewam in. Guhertina demografî, dizî, talan, revandina xelkê her berdewam e. Li ser vê mijarê em diçin Qamişlo. Peyvdarê Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê Rêzdar Feysel Yûsif mêvanê min e. Silav bo te kekê Feysel. Kek Feysel ev mijara Efrînê bi mixabinî ve binpêkirinên li wê derê her berdewam in. Bi awayekî rojane têne kirin. Bawer dikim wekî ENKS hûn û Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê jî civînek ve hebû. Di vê derbarê de ew mijarê ku we qise kirin çi bûn kekê Feysel? Spas kak Cemal. Di destpêkê de sala nû li te û karmendê Kurdistan 24 pîroz dikim û li miletê me û spasiyek taybet bi navê Encûmenê ji Fedaiya Kurdistan 24 ser guhdana wê bi kar û barê miletê me û bi taybetî Encûmen. Yanî me tu wextî û yanî me mesela tiştê binpêkirinê ku dibin di heqê miletê me li Efrînê ya li Serê Kaniyê yan li çi cihê heyî ku binpêkirin çêdibin. Em ber pê didin çawa wa binpêkirina em rêkê jê re bibînin, em li hember bisekinin. Di vê navberê re em endam in di nav opozisyonê yanî ya Îtîlaf ji 2013 û heta niha. Taybetî piştî mesela yanî Efrîn û Serêkanî em Her wextî di hundirûyê Îtîlafê civatê wê de di hevdîtinê me wana de em kahribin vê meseleyê rehmkayiyê berdin ser û em li hember bisekinin ku em dawa cezakirinê bikin ew kesê ku wa binpêkirina kirin. Di levkirinê me hene yek jê 2018 yek jê 2020 ewa ku em tê de pevre wek komîte em karibin va kesê ku va kara dikin em karibin wana şermezar bikin û em wa ber bi cezayê bidin. Di civata me yî dawî de ya ku dawiya salê çêbû, dîsa ew yek jê ye. Ewa ku niha em dixwazin di hundirû îtîlafê de ev civat berdewam bin, her carekê berpirsê me yê ku di nav îtîlafê de civat derbas nebin, heger ya destaya tevayî bê ya destaya siyasî bê ya destaya serokatiyê bê ya programê me yî sereke ya ku em daxin ser program em karibin ser va mesela bisekin û berevaniyê di ber miletê xwe de bikin û bi qasî wêna jî em wek destaya serokatiyê jî carek dîtirê jî hev dîtinin her meh em karibin bi hevdû re bikin ku tiştê em karibin bigihênin û em Belê. karekî bi hevdû re bikin eger em na koçbera jî. Wa de yanî ê îtîlafê xwe de jî dibêjin heger yanî yek ji tiştê sereke ê ku aramî çêbibê û rehetî çêbibê vegerandina koçbera ye. Em çawa karibin bi hevdû re li ser bisekinin bi rêkê bi awayekî ku em karibin bi rêk belê. Kek Feysel ev mijarên girîng ê ku te behs kirî nuha 5 sal derbas dibin. Cenabê te destnîşan kir ku di gelek civîna de we behs kiriye lê çi encam jê derketine yanî ev binpêkirin her berdewam in, ev tehde, ev zilm, ev dizî, ev revandin her berdewam in. Yanî ENKS li ser Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyeyê nikare van belgeyan nîşanî wan bike ku nabe artêş çekdarên ku girêdayî îtîlafê ne van kiryaran li Rojavayê Kurdistanê bikin. Fermo. Yanî ême em endam in di opozisyonê di îtîlafê de. Endametiya me tê de yanî em her wextî yanî em dengê xwe û ez dixwazim ez bêjim ne tenê nav opozisyonê de heger di îtîlafê ya xeyrî îtîlafê heta têkiliyê me yê navdewletî nîne civata ku em tê de bi balyozê navdewletî re yanî hazir dibin amade dibin ila dengê miletê me digihê û em ser disekinin. Amerîkî bin, Ewropî bin, Rûsî bin her wextî em ser vê meselê disekinin û em nadine paş. Lê vêna jî hûn zanin yanî îro Sûriya seranser yanî ev komê çekdarî ku dest danîne li ser mesela ji Der'a bigire û timam yanî Îro rolekê dileyîzên hege çareseriyek siyasî bi dawî li Sûriya de nebê biryara do do pênc çar cîbcî nebê ewa ku xalê mesela koçbera û binpêkirina û ev kesê va tiştê ku xirabî dikin divê ceza bi. Em dibînin ya dawî ew e ku aramiyek çêbibe di seranserî Sûriya biryarê navdewletî. Niha kek kek Feysel, kek Feysel niha ENKS, kek Feysel niha hûn wekî ENKS di îtilafê de wekî nûnerê Kurd di îtilafê de ne. Yanî ev kiryarên ku li deverên dagirkirî dibin erkê we ye bêguman va mijara di îtilafê de ûn bînin ziman lê ev kiryarên ku berdewam dikin jî ku enekese bi tu şêweyî ji îtilafê re qebûl neke ku kesên ku girêdayî îtilafê ne van binpêkirinan li Kurdistanê bikin, li Rojavayê Kurdistanê. Dîtina te bigirim di vê derbarê de. Yanî yanî ême di îtilafê de em wek mişterek got dubare dikim yanî civatê me programê me yekemîn ew in. Seranserî Sûriye ji xwe em pê re ne yanî çareseriya siyasî do do 54 lê binpêkirinê got di heremê me de dibin yanî ser programê me ye û em her wextî arkê me ye rast e arkê me ye û em xwe dibînin berpirs di ber miletê Kurd de û va deverê ku îro ev komê çekdar vî rengî binpêkirina dikin. Lê ne tiştekî veşartiye yanî heta ev komê çekdar timam jî ne weke hevdû ne. Hinek ji wana jî berî demekê Amerîkana bi xwe navê wan daxist ser lîstê û cezakirina wan e. Em her wextî dixwazin û me nedaye paş û em ê nedina paş û ev erkê me ye em ti weke dibêjê minetekê jî li kesekî nakin belkî ev tiştê ku ji me tê ev ji me tê di nav îtîlafê de di nav kesê navdewletî de heta Tirkiyê em dengê xwe digihênin em dibêjin ev mesela her divê rêk jê re bê dîtin divê cezakirin bibê îtîlaf jî bi me re bawer e ku divê rê jê re bê girtin û cezakirin her wextî em ilmê xwe em gihandiye her kesî ku karin fişarekê di vê meseleyê de bikin û em ê berdewam bin tê de. Belê gelek spas kek Feysel sersala te jî pîroz bê. Daxwaz şadî û serfiraziyê bo we dixwazin spas ji Qamişlo dil gel me.